Navê min Eynayet Dîko ye, nameyeke vekirî ji bo serkirdeyên PKK ez dişînim. Hûn ji azadî û rizgarkirina Kurd û Kurdistanê ve hûn gelekî bi dûr ketine. Dîrok rehmetê nade tu kesan bi şer û pevşûnên we hûn derbasî mekanîzma û ejendeyên nekurdewariyê bûne. Şerê we li Başûrî Kurdistanê li dijî pêşmergeyan ne şerekî rawa ye, ew şerê Tirk û Ereb û Farisan e. Gotina min ji we re ku ji pêlan û xefkên dijminan bi dûr kevin û bi hişmendiyeke bilind û berpirsiyar jî nexşeya siyasî ya Başûrî Kurdistanê di ber çavan re bigirin û ji Başûrî Kurdistanê vekişên reqa û dêra zorê ne axa Kurdistanê ye û 30 milyon Kurdên Bakur li benda we ne.